Dê û bavê Gulê rûniştibûn û televîzyonê temaşe dikirin. Dengê televîzyonê piçek zêde derdiket. Belgefîlmek li ser demsala payîzê dihate nîşandan. Dar, devî, xweza di vê demsalê de çawa rengê xwe diguhêre. Gulê di wê demê de li odeya xwe pirtûkan dixwend. Gulê gelek hez dikir ku li odeya xwe bêdeng pirtûkan bixweyne. Lê ji ber ku dengê televîzyonê piçek bilind bû, ew piçek aciz bûbû. Derbasî eywanê bû, bala xwe dayê ku dayik û bavê wê bi hev re bi baldarî li televîzyonê temaşe dikin. Dayê, bavo, hûn çi temaşe dikin gelo? Dengê televîzyonê pir bilind e û ez nikarim li ber vî dengî pirtûk bixweynim. Dayika Gulê bi qumandaya televîzyonê deng kêm kir. Bavê Gulê got, Bibexşe Gulê can, em ne di ferqê de bûn. Na na bavo can, ne xem e, lê hûn çi temaşe dikin? Di derbarê demsala payîzê de belgefîlmek heye. Em wî temaşe dikin. Hûmm, gelek balkêş e. Ez jî dixwazim derbarê payîzê de fêrî hin tiştan bibim. Tu baş difikirî, divê mirov fêr bibe helbet. Ez jî dikarim li gel we temaşe bikim gelo? Dayika wê got, Helbet tu dikarî keça min a şêrîn, lê mixabin belgefîlm li ber qedandinê ye. Gulê gelekî xemgîn bûbû. Bavê wê ev yek dît û jê re got, Xema nexwe Gulê can, ka were, were em li ser demsala payîzê biaxivin. Tiştê ku ez dizanim ez ê ji te re bibêjim. Gulê li kêleka bavê xwe rûnişt û dest bi sohbetê kirin. Tu zanî keça min, demsala payîzê jî weke yên din ji sê mehan pêk tê, Îlon, çiriya pêşî û çiriya paşî. Hinek ji îlonê re dibêjin razber jî. Ji çiriya pêşî re jî hinek dibêjin kewçer. Ji çiriya paşî re jî dibêjin sermawez. Îlon 30 roj e. Çiriya pêşî 31 roj e û çiriya paşî jî 30 roj e. Di vê demsalê de roj kin dibin, şev dirêj dibin. Li gorî havîn û biharê roj zûtir diçe ava. Ronahî û germahiya wê ya ku dide dinyayê kêm dibe. Baran bêtir dibare û ba gelekî tê. Pelên daran zer dibin û hêdî hêdî diweşin. Gul û kulîlk, giha û çêre, mêrg hişk dibin. Dinya rengê xwe diguhere, kirasekî reng zerî li xwe dike. Gelek fêkî û sewzeyên bi fêde di demsala payîzê de hene. Fêkiyên weke tirî, tirîreşk, alûce, şîlan, sêv, hinar, hirmê, mandelîne, porteqal, greyfurt, mûz, bihok, kîvî û gelekên din. Sewzeyên weke kelem, pirasa, brokolî, kelembihar, tevrik, binerd, gêzer, kundir, beqdenûs, marol, fasûliyê hêşîn, balîcan, îsot û gelekên din hene. Di serê vê demsalê de li welatê me ji tirî, dims, meşlûr, bastêq, kesme, mewîj têne çêkirin. Spas bavo can. Lê te behsa mewîjan kir dilê min çûyê. Dayê can, tu dikarî ji min re li ber çayê hinek mewîj bînî ji kerema xwe? Hemû jî kêfxweş bûn û keniyan. Niha bi xatirê we zarokno, bimînin di xêr û xweşiyê de.